Piştî çar salan li ser derbasbûna şoreşa Sûriyê gelek nerînên cûrbicûr derbarê vê mijarê de hene. Ka em pevre temaşe bikin. Ew histixwariya ku rejîma Be'es li ser milet dabû ferzkirin û milet bêdeng kiribû, îrada wî hatibû şikenandin, bi wê esas destpêka wê qîrînek bû, qîrîna milet bû û ev tiştekî pir baş e ku miletek, civatek ji wan desthilatdaran re, ji wan diktatoran re bêj êdî bes e. Lê mixabin ne muaredakî amade, ne hêzekî wisa birêk û pêk ku karibe projakê pêşkêş bike amade hebû. Îro şoreşvanê Sûrî, miletê Sûrî, pêkhateyên Sûrî hemû ji xwe re dersek nas kirin ji evê şoreşê ku divê di destpêkê de îtîmada wa li ser wa be. Ev hikûmatê îqlîmî her kesekî ecendayê wa heye, divê ku ev pêkhate hemû destê xwe bi hev din mil bi mil, bi kurdê wê, bi erebê wê, bi asûrê wê vê ku karibin ji bo ku jiyanek em bêjin demokrasî ji xwe re pêk bînin, îtîmadê li ser xwe bikin. Di fetreke gelekî kin de şoreş hat îxtîtafkirin, leşkerkirina şoreşê gelek dest ketine Sûriya de, seha Sûrî bû seha ecendata çê ê îqlîmî çê ji derveyî îqlîmî. Ji ber vê yekê îro ev saha hay Sûrî bû cihê sîraeke berfereh. Piştî çar salan dibînin ku ev şoreş yan ev tevgera şoreşgerî ji rêya xwe derket û ketiye warekî dî de bi rastî gelek mefahîmê nijadperestî tê derketin, mesela taifiyetê derket. Bû şerekî ez karim bêjim bêhtir şerekî navxweyî. Ew şer ew ew nirxên ku şoreşê pê dest pê kir ji rêya xwe derketin. Ji bo gelek sedema ez dikarim bêjim sedema ku miletê Sûrî û tevgera xwe yê siyasî ne hazir bûn, ne amade bûn ji guhertina ku lora. Na jî ev rabûn esil rabûnekî gelekî rewa û rast bû lê ev rastî heye ku di destpêka xwe de belkî bi awayekî aştiyane dest pê kir lê bi demê re êdî hat guhertin û gelek hêzên yanî bû sahakê ji bo gelek hêz êdî tê de cirîda bavêjin lewma jî ev şoreş Yanî ji şeklê xwe yê şoreşê zêdetir bû wek antî şoreş bû dijberiya şoreşê. Destpêka şoreşê şoreş bi rengekî aştiyane bû. Bi rengekî wek ala rengî kiskisor û zer bû ji hemê aliyê xwe ve kesê mesîhî û kesê ereb û kesê kurd tev de tê de beşdar dibûn. Lê mixabin ew şoreş hûnda bû. Ew şoreşa ku em lê digeriyan hûn dabûn. Îro DAIŞ û Cebhet el Nusra û ev kete evên tundra û evê ku bi navê Îslama teteruf dibekin, berê şoreşê guhert.